Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanê ezîz, em bi siyera Nebî aleyhî selatu vesselam dîse bi hev re ne. Siyera Nebî aleyhî selatu vesselam sohbeta me neyartiya miletê Mekkê li hember teblîga Muhammed aleyhî selam, neyartiya wa ya beriya îşkencê em ê ji hev re bêjin înşallahu teala. Mêvanê me Seydayê Mala Mehmûdê Tibiyatî ye. Seyda hûn bi xêr hatin. Xêra Xwedê lo be, Xwedê ji we razî be Seyda, rehmet be. Seyda ev neyartiya miletê Mekkê ku beriya îşkencê Mislimana alê û Resulullah aleyhi selatu weselam bikin hûn ê kerem bikin ji me re bêjin. Xwedê ji we razî be, keremdar be, bawer bin em temaşevanê xwe teva selam dikin, hurmetê xwe pêşkêş ji teva dikin. Di sohbetê xwe yî borî de jî me anî ziman temaşevanê me jî heger hinkî hişê xwe bi şûn de bizîvirîn wê bê bala wan. Di wê derbarê de me got Pêxember aleyhî selatû weselam çaxa dawa xwe li Mekkê alan kir, muşrikê Mekkê ewil şexsî wî kirin hedef û êrîşî şexsî wî kirin. Piştre êrîşî dawa wî û êrîşî ehlê îmanê kirin. Feqet êrîşê wan ewil Ji îşkenca bi kiryarî wêdetir yanî fîîlî ji fîîlî wêdetir. Ji îşkenca ji bedenê zêdetir psîkolojîk bû. Belê pêşiya dawê bi şikl nedî bû. Xweşkayî ya jî. Çunkî hê dawe jî cidî nedigirtin. Digo belkî hewesek bê Muhammed dev jê berdê. Ev komel bela bibe. Însanê li dora Pêxember aleyhî selam civiya bûn, pirê wan veşirtî bûn. Ê xwe eşkere kiribûn. Kole û feqîr û însanê belengaz û bêkes û stûxwar bû. Gelek zarê eşraf û dewlemendê me kê îman anîbû, kesekî bi wan nizanîbû. Mislimantiya xwe veşirtî digirtin. Ji vê hêlê di muşrikê me kê ev dawe ji xwe re talûkak cidî nedidîtin. Kengî dîtin illa çaxa Hezretî Hemza û Hezretî Omer du mêrxasê me kê, du egîtê me kê gi îman anîn, Êdî cidî girtin, fêm kirin ku roj bi roj textê wan dihejî. Îxtîdara li ser hêdî hêdî asasê wê xera dibe. Ji wê rojê û şûn dijî dest bi îşkencê fiîlî kirin li ser Mislimanan. Feqet digel vî qasî jî dîsa jî dem dem îşkence li eshaba dihat kirin li Pêxember aleyhî selam. Seyda hûn bixwazin em ê vê ji temaşevanê xwe re beyan kin ku Dema ku ev însanê ku dihatine ba Resulullah aleyhisselatu vesselam hejmara wa zêde dibû. Belê. Îca giregirê Mekê xwestine bi Ebû Talib re. Belê. Vî meselê çareser Hevdîtin kirin. Belê hevdîtinê bikin û vê meselê çareser bikin. Yanî bêbiraziyê xwe bide sekinandin. Te dît yanî usûl bû di Erebistanê de ku ji malbatekê însanek tiştekî bike girgirê wê malbatê re hevdîtinê dikin û bi Sebeb wî wî tiştî bisekinînin. Îca kerem kin yanî ev hevdîtinê wa û Ebû Talib çawa çêbûne? Ji xwe di Mekkê di înşallah sohbetê xwe yî pêşerojê em ê bînin ziman hîmaye. Bi zimanê kurdî dibên palpiştî. Palpiştî. Hîmaye muesesak bû di Mekkê de, di Erebistanê de muesesak bû. Kesê Însanek ya jî hinek însan tê xisabin hîmaya xwe kes têkilî wî nedibû. Ew jî hinek şertê wê hebûn. Înşallah hîmayê çî şertê wê çawa yî di pey hicreta Hebeşistanê yî dudya em ê bînin ziman. Di programa me di bernama me de heyî ciyê wê em ê bînin ziman. Wê wextê em ê fêhm jî bikin. Çima Ebû Talib 42 sala pêxember hîmayê kirî û heta ew li heyatê bû Çima muşrik têkilî Pêxember aleyhî selam nebûn? Çunkî şert nê hîmayê hebûn. Ê Ebû Talib malûm e ji roja gi dawet ji meriva re bêr, gi Xweda Ezze we Celle got merivê xwe yê herî nêz dawetî Îslamê bik û wî jî dawet kir meriva qebûl nekir û Ebû Leheb di civatê de rabû li heqaret li Pêxember aleyhî selam kirin. Ebû Talib li ba meriva teva got jîro pê vê Muhammed di bin hîmaya min de yî. Ez palpiştê wî me. Ez ê wî piştevantiya wî bikim. Ji wê rojê û şûn de xelqê Mekkê tevî bihîst ki Pêxember aleyhîselam di bin hîmaya Ebû Talib de yî. Gelek xerîb e Ebû Talib û Ebû Leheb birayê hev in. Yekî. Palpiştiya wî kirî, yekî jî neyartiya wî kirî. Belê, yani yekî hîmaya wî kirî û yekî Yekî neyartiya wî kirî, neyartiyek zor dijwar kirî, yekî jî palpiştiyek bi gelekî bi bedêl di ber dayî kirî. Eveya hinkî ji karakterê wan tê di sohbetê xwe yî borî de me behs kir çima Ebû Talib wiha yî, çima Ebû Leheb wiha yî. Îca Pêxember aleyhî selam Roj bi roj li nava xelqê Mekkeyê digeriya. Jimara Mislimana zêde dibû. Însanê ku nû îman bi Xweda û Resûlê wî tanîn, her yek dibû dawetvanek, dibû teblîxvanekî Îslamê. Her yek ji hember xwe dixebitî û ev xelqa Mislimana roj bi roj berfireh dibû. Xwe di meclisa xwe Darunedwe de kom dibûn ehlê îmanê. Di Darunedwe de hem ayetê ji asîmana serberjêrî erdê dibû, Pêxember aleyhî selam pêş eshabê xwe dikir, ji vê hêlê di Darunedwe ji muminê ewil ji mislimanê ewil re dibû mektebek, dibû zanîngeh. Darul Erqam Seyda. Darul Erqam ef bikin Darul Erqam. Ji vê hêlê di Darul Erqam dibû zanîngehek ji ehlê îmanê re û Pêxember aleyhî selam honîn û civîna xwe di Darul Erqamê dikir. Darul Erqam bi rastî jî ciyekî wê yî girîng heye tarîxa Îslamê de. Belê Seyda ev na ev Darul Erqam di dema Mekê de Darul Erqam a ema ku Misliman derbasî Medînê dibin dibê ehlê Sufeyê. Belê. Yanî eynî ew eleman û şexsê ku di Darul Erqamê de têne Resulullah aleyhisselam akademîk eğitimê didê wa di ehlê Yanî li Medînê dibine ehlê Sufayê yanî Sufa Resulullah aleyhisselam dimênin li kêleka mala Resulullah aleyhisselam ciyek ji war tê çêkirin di mescidê de dimênin û axlebê muhedisê mezin, tarîxvanê mezin, fiqih zanê mezin di wê de têne gihaştin. Belê. Yani Resulullah aleyhisselam li ber çokê Resulullah aleyhisselatu vesselam ê weke Abdullah kurê Mesûd Di wê Darul Erqamê de û li Medînê jî di Ehlî Sufayê de dewam dikin. Yanî xwe firot bûne ilim, xwe danî bûne yanî hewesa wa û ewka wa ilim, xebat û xizmeta wa ilim weke ku îro jî yanî ev sîstema ha elhamdulillah li welatê me li Kurdistanê hê dewam dike seyda. Yanî hê jî medresê me ya mustaqil hur hene. Ku bi ti ewka ve ne girêdayî ne. Yanî feqî li ber çokê Seyda dirûnê û Seyda tarîxa Resulullah aleyhisselam divekê we ya xwe tefsîra Qur'anê divekê we ya xwe tu ilmê yani te dît em bê alimê 12 ilmî yani heme ilma bi şeklekî hur dixwênin yani heye feqî hene Seyda Rojekê belkî deh dersa jî dixwînî. Yanî ti ewk jê re nîne ku bê wela ev mesela îro ders xilas ya jî îro ewk nîne. Bax yanî girêdayê kapasîta feqî ya. Eger feqî zehf xebatê bikê, zehf ewkê bikê heye ku di rojê de deh dersa jî bistêne yanî. Yanî ev adeteke baş e ji welatê me Seyda. Elhamdulillah ji wê tê yanî û feyz û bereketa vê jî me di welatê xwe de me dîtiye. Digel ku Seyda digel ku yanî heqê xwe helal bikin. Piçikî belkî ne bi ewka wê ve me me guhert. Feqet em dimeyîzênin di siyera Nebî aleyhîsselatu wesselam Darul Erqam û Darul û ehlê Sufayê heyat daye mumina. Xaseten di va demê paşî de. Ê cem medresê me jî piştî ku mesela şerê cîhanê yekemîn û duyemîn çêbûne, şerê cîhanê yekî û dua di heyata însaniyetê de xaseten di ya ummetê de ciyekî wê giring heye. Digel vê jî yanî ew baxê bi dînê îslamê ve di Kurdistanê ve nefelişiya. Li nav gelek miletê dî misliman de felişiya. Em di vir de em hikmeta Vê dibînin bereket xêr û bereketa medresa em dibînin. Belê Seyda. Xwedê ji we razî be. Îja li hember pêşketina dawa Îslamê muşrikê Mekkê giregirê muşrika di meclisa xwe Darnedwê de li hev kom dibin. Dibêjin ji bo ku em vê dawê bisekinînin lazim e em pêşîvanê wê bisekinînin. Belê Seyda. Difikirin em çi bikin? Dibe ya qenc em ê herin bi Ebû Talib re biştexilin. Çunkî Ebû Talib hîmaya Pêxember aleyhî selam dike, palpiştiya wî dike. Em ê herin bi wî re biştexilin. Heger Ebû Talib hîmaya xwe ji ser Muhemed hilîne, ji nabêna me wî derkeve, em karin Muhemed bisekinînin. Radibe ji giregirê muşrikê Mekkê Ebû Sufyanê kurê Herb Utbe û Şeybeyê kurê Rebîa, Welîdê kurê Muxîre, Ebûlbexterî, Eswedê kurê Mut'im û Ebû Cehîl. Radibe xwe kar dikin diçin cem Ebû Talib. Ji Ebû Talib re dibêjin ey Ebû Talib wek tu jî dibînî û tu jî zani biraziyê te Muhemed ev çend sal e di Mekkê derketî yî zimandirêjaya îlahê me dikî dev davêjî îlahê me bav û kalê me yî di demê borî di mirinê wan bi kêm aqiltiyê sûcdar dikê. Urf û adet û kevneşopiyê Mekkeyî ku ji salê sala dihatî û meşiyayî dixwaze wana ji binî dirakê, dubendî xistiyê nava Qureyşiya xwebixwetî şerekî xwebixwetiyê pê xistiyê, êdî tehemula me li hember van tişta nema. Em dixwazin em hatine ba te em hêviyê ji te dikin, em recê ji te dikin, tê birazê xwe vegerîne. Divê di vê hevdîtina yekem de Ebû Talib muşrika giregirê muşrika bi şeklekî qaneh dike û bi dilekî xweş wan bi rê dike. Dibê here tişt nabe, ez ê jêr bêjim, ez nema dihêlim wer bike. Yanî bi dilekî xweş wan qaneh dike û wan bi rê dike. Feqet dîrokvan dîs dibêjin di vê hevdîtina yekem de divê Ebû Talib tu doz li biraziyê xwe nekir. Yanî jêr nego va qewmê te hatiyî û ev doz li min kirine. Çunkî di nezera Ebû Talib de jî di gumana wî de got muşrik hatin û nema tên, nema dozek di lê dikin. Divê di ser vê hevdîtinê re mişwarek derbas dibe, muşrikê Mekê mêze dikin Pêxember aleyhî selatu weselam îş û karê xwe wek berê dewam dike û roj bi roj Ehlê îmanê pir dibin, roj bi roj pêşketina dawa Îslamê zêde dibe. Dibê dîsa hev kom dibin, dibê em çûn ba Ebû Talib. Ebû Talib tiştek nekir yanî me jêr dîgel bi zimankî vekirî me teklîf nibirin. Ebû Talib tiştek nekir ji me re. Semera wê nabînin demek. A qenc dibê em dîsa herin pêr hevdîtinê bikin. Vê carê dibê dîsa giregirê muşrika dişê ba Ebû Talib. û Ebû Talib tehdîd dikin. Yanî dîs van tişta teva rêz dikin, dibê birazê te dev davêjî îlahê me, bav û kalê me dewrê derbasbûyî dibike me aqiltiyê sûcdar dike, kevneşopiyê me dixwaze ji nava me rake, dubendî xistin nav gelê me, Qureyşî xwe bi xwe ji hev re kirine neyar, fitne û fesadiyê di navbêna aîlat dike. Bav û kur beraber hev didê. Çunkî vêya semerê wê jî li me kê xuya dibûn. Divê îdî tehemula me li hember vî halî nema. Ey Ebû Talib ya tê birazê xwe vegerînê yan jî şerekî em bi biraziyê te re bikin gi tu dîgel vî şerî wî bihefidînî, palpiştiya wî bikî, tê jî têkeve ber şerê me û wî. Yanî bi zimanekî vekirî Ebû Talib tehdîd dikin. Yanî dawa ku Ebû Talib sefa xwe belî bike dikin. Belê. Yanî tu ji me yan tu ji wî. Belê. Tu palpiştê wî, tu hevalê wî, tê wî hîmayekê li hemberê me an yanî tê destûra me lê bidê. Belê. Leyse Ev cara dua çê dibê. A duyemîn e. Dibê muşrik vî şeklî bi Ebû Talib re diştexilin û radibin diçin. Tabî Ebû Talib vê hevdîtina wan cidî digire çunkî Ebû Talib tehdîd kiribûn, bi hêrs hatibûn ser Ebû Talib. Ebû Talib difikirê dibê ya qenc ez bi birazê xwe Muhammed re biştexilim. Dibê gazî Pêxember aleyhî selat weselam dike. Dibê birazê niha giregirê qewmê te eşrafê wan hat ba me û di navêna min û wan de ev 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 ştexalî derbas bû û jîro pê bi barekî ku ez nikaribim hilgirim Li min neke, yanî neyartiya bajarekî ez nikarim bidim pêş çavê xwe. Taqeta min bi vê naro tune. Ez apê te me, ez mamê te me. Rast e, divê goste himaye bikim. Feqat ev bar îdî zêdeyê qeweta min e. Tev berê xwe dane me, neyartiya min jî dikin wek tu dibînî. Divê gitê vî karî bikî jî Tu hundir mala xwe dibikî, dev navê jî îlahê wan. Bav û kalê wan î di dewrê derbasbûyî dimirinê, bi kêmaqiltiyê sûcdar neke. Tu hundir mala xwe dibikî, heya tu Misilmaniya xwe li mala xwe mala xwe dibikî. Heta tu karibî nimêj bikî, rojî bigirî, Quranê bixwînî, kesek ji te re tişkî nabêj û nikarin têkilî te bibin. Feqat çi dema ku tu têkilî sazûmanê wan, têkilî sîstema wan bibî, Nema ji te re qebûl dikin. Ev şer ez ê jî têkevim ber, barkî ez nikarim li min neke. Divê Pêxember aleyhî selam li ser piya bû. Dibê japê xwe re dibê ey îmamê min te iştexaliya xwe qedand Ebû Talib dibê belê. Dibê pêxember aleyhî selam wechî wî mubarek sor bû xwêdan da û hêsir ji çavî wî hat. Dibê ji apê xwe re wiha got, Dibê got ey apê min heta niha te palpiştiya min kir mala te ava be. Bi rastî jî li hember tehdîd û êrîşê dijmin, li hember vê herba wî psîkolojîk tiştêk ji te dihat te ji bona min kir, te fedakarî kir. Û ji piçûçkayî ve jî ji xwe wî hîmayê kiribû. Mala wî dimezin bû Pêxember aleyhî selam. Dibê ez sûn dixwim wî Rebbê nefsa min di destê qudreta wî de yî. Ji bo devberdana ji vê dawê heger tavê têxin destê min î rast, Rojê yanî. A, rojê, û hîvê jî dibê têxin destê min î çep û ji min re bibêjin tê dev ji vê dawê berde, ez qet dev ji vê dawê bernadim, ez terka vê dawê nakim. Yan wê Xwedayê Teala vê dawê bike hakim, yan jî wê Muhemmedê kurê Abdullah ji vê dawê re bike qurban. Dibê heta niha te min hîmaye dikir, te palpiştiya min dikir, mala te ava, ji îro û bi şûn dê palpiştê min, hamiyê min Xwedayê Teala ye. Ez ê xwe bispêrim Rebbê xwe. Yanî tu ji xwe ji ber min bide alî, ez ê xwe bispêrim Rebbê xwe. Dibê Pêxember aleyhî selam van iştexaliya ji Ebû Talib re dike û dibê dizîvirê berê xwe dide derî ki derkeve. Divê digihêjî ber derî Ebû Talib gazî dike, dilê Ebû Talib dişewite. Bi rastî jî divê axaftinê wî ji xwe tarîxê di mere dixwîne, mere jî mehzûn dibe. Hêsir dikeve çavê mere jî. Divê dilê Ebû Talib dêşî, dişewite. Hêsir dikeve çavê wî, Pêxember aleyhî selam digihê ber derî gazî dike, divê wer birazê. Seyda evna ez dibêm Bereketa sidqê ye. Belê. Yani dema însan sadiq bê ji Xwedê re. Belê. Heqîqeten yani ew deriyê ku merev texmîn nake vebin wê Xwedê vekî. Rast e. Yani erê Resulullah aleyhisselam got eger îro ser rûyê erdê de însan zehf mihtacê rojê ne ku roj nebê însan mihtacê heyvê ne ku heyv nebê yani xwe yani ku ku ev her dikê ku însan mihtacê wan e di destê min de jî bin. Melûma dema ku ev her du destê însanekî de bin, yanî qeymaxê hatina dinyayê heme destê wî însanî. Însan tevê werine ber çokê merev. Yanî Resulullah aleyhissalatu vesselam dema ev xeberdan kiriya, Ebu Talib jiyana Muhammed aleyhisselam jî li ber çavê wî ya. Got vir nekiriye û derew nekiriye. Yanî Ebu Talib di vir de heqîqet dîtiye. Rast. Ya rast. Yani heqîqet dîtiye û ew sidqa Resulullah aleyhisselam ji dawa Xwedê re hatiye ber çavê wî û îca alîkariya Xwedê ez bêjim. Ez vê qenaetê de me. Yani ew dilşewitandina Ebu Talib gotiye birazî were vegera kerem bikin îca çi jê re got. Xwedê ji we razî be. Dibê birazê werê Pêxember aleyhisselam dîs vedigere dibê kerem bike. Ebû Talib dibê birazê herre heta tu karibî vê dawê bibêjî. Teblîxa vê dawê bike. Çi ji giregirê Qureyşiya tê bera texsîr nekin. Ez apê te me, ez mamê te me. Heta ez li heyatê bim, ez nahêlim kesek têkilî te bibe. Ez nahêlim kesek ji te re bibe beste berbest û zulm û zoriyê bi te bike. Herre destê te ji te re. Pêxember aleyhî selatu weselam Radibe dîsa derdikeve û dawa xwe weke berê dewam dike. Feqet di vê hevdîtina duyemîn de Ebû Talib tehdîdê muşrika ciddî girtibû û bi Pêxember aleyhî selam re axivîbû. Li hember bersiva Pêxember aleyhî selatu weselam Ebû Talib dîsa qerara xwe dabû ku wê Pêxember aleyhî selam hîmaye bike, palpiştiya wî bike û di pê vê hevdîtina wî bi Pêxember aleyhî selam re jî di tarîxa de derbas nabe ge Ebû Talib tiştek ji muşrika re gotiye. Yanî dîsa ew tehdîdê ki hatine bersiva wan tehdîda nedaye Ebû Talib. Ev jî Sukût mana qebûlê yî. Sukût mana hukmê qebûlê de yî. Ev jî didin nîşandan. Hem zaman. Ji zaman jî îstîfade dikin mena. Didin nîşandan ge Ebû Talib bi sukûta xwe muşrik bêminet kirine. Gotî hûn çi dikin hûn bêminet in. Heya ez di heyatê bim. Biraziyê min biraziyê min e. Hîmaya bikim. Belê. Ebû Talib Seyda însanekî zane bû ya rast. Û însanekî di nav apê Resulullah aleyhisselatu vesselam de di dema ticareta xwe de jî got hê Resulullah aleyhisselam 12 saliya dibe apo ma tê min bi tenê hêlê. Û ji xwe yanî Muhammed aleyhisselatu vesselam emanetek bû ji bavê wî Ebdulmutalib siparê wî bû. Yanî Ebdulmutalib dema dikeve nav ciha dikê ku wefat bike Ji kurê xwe Ebû Talib re dibêje Lawo ez Muhammed kurê birayê te ya, kurê birayê te Abdullah a. Ev emanetê min e ez wî dispêrme te. Gazî Ebû Leheb nake. Yanî dilnizmiya wî bavî wî Abdulmutalib jî zanîbû. Belê seyda. Ji ber gizanîbû dilnizm e, dilhenûn e. Belê. Nav kurê xwe de Temîna Pêxember aleyhî selam li Ebû Talib kiriye. Yanî şefqeta wî zêdetir ji wan. Şefqeta wî para gê Abdullah û Ebû Talib ji Fatima bûn jî hebû. Belê seyda. Feqat şefqet û dilnizmiya wî li gorî birayê wî ji a teva bêtir bû. Seyda yanî tiştekî wiha tê bîra min got rojekê Ebdulmutalib dibê li ber ber siya dîwarê Kabê rûniştiye. Û neviyê wî, tornê wî wiha li dora wî, zarokê wî li dora wî ne. Dibê Muhammed aleyhisselatu vesselam li cihê wî dirûnê. Belê. Yanî wan zarokê dî cesare nedikir ku li wir rûnin. Heta bi Ebdulmutalib xwe ewî li wir rûnandiya. Ji ber ku bavê wî rehmet kiriye. Ebu Talib wî dayê rûniştan. Ebdulmutalib. Ebdulmutalib. Ebdulmutalib wî dayê rûnaştan. Yanî hê kalkê, kalkê Resulullah aleyhisselam bavê Ebu Talib. Rast. Îca dibe Ebû Leheb tê meyzînê ku Resulullah aleyhisselam li wir e li zora wî diçê. Zora wî diçê wiha hem ji bavê xwe re weke ku weke ku ez bê çê weke ku riyakariyê dike tu çawa li cihê bavê min Şelaqtiyê Erê le. Yani şelaqtiyê dike ji xewlê we ve. Dibe çawa li vê de rûniştiye dixwaze Resulullah erza Resulullah aleyhisselam bişkênê. Feqet Ebdulmutalib Dibê mane jê re û dibê dev ji wî berdin. Ez di vî kurê xwe de tiştine mezin dikim. Nîşanê mezinayê ji nuha dî dibe Belê. dibîne. Yanî te dît li ba me kurmanca dibê eger çêlkew ku heqeten dibê çêlkew hê ji hêkê roja ji hêkê derdikeve niklê wî sor a. Rast. Yanî çawa çêlkew te dît çêlkew ya ku dibê mêkew jî çêlkew tê gotin û ya dibê kew jî. Ji çêlkew re tê gotin. Yanî jê re tê gotin çêlkew. Feqet dema ku niklê wî û lingê wî sor bê, ev na ê ku kewa emel dikin zanin, dibê ev çêlkew, dibê ev kewa, ev ê bê kew. Subhanallah wayî didine hina hediye dikin ya jî difiroşin feqet kew dihêlin. Ji xwe seyda nav ereba de Temaşevanê me yî zanin heta di demek nêz dil herêma me jî adet bû hê jî adetê. İnsan zarokê xwe biçûk bi xer bivra civatê eyb bû. Ana jî wereyî li beriya me wiha jî. Nav ereba jî ev adet hebû. Fakat digel vî xasî dibê Abdulmutalib heta li heyatê bû Pêxember aleyhî selam ji xwe neqetandiye. Ê pir li hember jî derdiket Ebû Leheb bû. Dibê Pêxember aleyhî selam Abdulmutelib di heqê wî de gotî ji neviyê me wê zilamekî mezin derê. Dev ji neviyê me berdin. Belê belê. Yanî ji wê çaxê de Abdulmutelib nîşanê meznayê di Pêxember aleyhî selam de dîdî. Xwedê ji we raz bê sede înşallah. Gelê temaşevana em ê navbereke kin bidin, piştî navberê em dîse pevrena ti deverê de û naçin. Em heyata Resulullah aleyhîsselatu weselam dixwênin û em ji xwe re dikin nimûne. Înşallah em ê bi saya Resulullah aleyhîsselatu weselam çine cenetê. Em jî û hûn jî înşallah. Başka xelasî nîne ji me neqetin. Belê temaşevanên ezîz em dîsa bi Siyera Nebî re em bi hev re ne, me navbirek dabûyê de. Em hatibûne ser dema ku muşrik çine cem Ebû Talib dibê vê hîmaya xwe ser Muhammed aleyhisselam raka da em karibin vê van pirsgirêkê xwe ye ku di bajarê Mekkeyê de dibin em hal bikin. Niyeta muşrika ku Resulullah aleyhisselatu vesselam bê hîmaye bihêlin û dawe jî bê hîmaye bimênê û îca ew li gorî xwe hesaba dikin. Ê hesabê xwe Teala jî baş qeye. Dewamlî hesabekî Xwedê jî li hember pîlan û programê muşrika heye. Seyda kerem kin hevdîtina siyemîn çêbûbû yanî. Ew cara siya bû goyîca mişrik çûne ba Ebû Talib apê Resûlullah aleyhîsselatu weselam. Seyda bi rastî di vî warî de belkî di kîtaba de di dîroka de belkî sê çar hevdîtin hatî nivîsandin hatî qeydkirin. Feqet li gor nerîna me Li gor baweriya me em dibên gelek hevdîtin bi Ebû Talib re hatî kirin. Çunkî piştî hatina wehyê Ebû Talib mişwarekî dirêj Pêxember aleyhîsselatu weselam hîmaye kiriye. Nexasim di ew salê îşkence destpê kiriye. Quwetek li paş Pêxember aleyhîsselam heyî ge muşrik rasta rasta her demê berê xwe nedanî. Mesela piştî Mirina Ebû Talib em dinerin Pêxember aleyhîsselam ji Mekkeyê derketî berê xwe dayî Taîfê. Halbûkî heta Ebû Talib li heyatê bû. Sax bû. Çima Pêxember neçû Taîfê? Çunkî di Mekkeyê de hem dawet dihat meşandin. Bi mirina Ebû Talib belkî ne Pêxember aleyhîsselatu weselam tenê tevê Mu'minê muwahhid belkî eziyet û te'de û îşkencê li ser wan zêde bûn. Yanî Ebû Talib di heqîqetê de Pêxember aleyhîselam hîmaye dikir, palpiştiya wî dikir, wî diheman. Feqet di heqîqetê de fêda wî digiyaşt tevê ehlê îmanê. Yanî Mislimanê dî jî ji vê hîmayê îstîfade dikirin. Yanî ji xwe ê ku vî dînî diparêzê Xwedê ya. Feqet Xwedê pişta sebeb nade dînê xwe muwefeq dike, dînê xwe dihimêne yanî. Te dît mesela yanî dil dixwaze ku Ebû Talib Mislimantî çûbê hizûra Xwedê. Rîwayeteke wiha jî heye. Feqet ya ew ew di mezhebê Ehl-i Sünnet wel Cemaet ku Ebû Talib îman naniye. Yanî digel vê qehîmaya Resulullah aleyhissalatu vesselam Ebû Talib Îman naniye û Resûlullah zehf dixwest. Gelekî dixwest. Heta li ber serê wî bû. Digo apo îmanê bêne, îmanê bêne. Lê belê di heqîqetê de hamiyê hamiyê dînê Xwedê Xwedê ye. Yanî îro ez bêjim seyda. Ma îro Ebû Talib li heyatê ye. Feqet em dinerin Quran li her çar terefê dinyayê bela bûye. Yanî îro êgo misilmana dihimênin û muhafeze dikin muheqeq hene. Hamiyê Îslamê û Quranê, hamiyê muqedesatê Îslamê, elhamdulillah xortê Îslamê, xortê misilman hene singa xwe dane ber îziyet û cefayê kafira, muşrika, hewa û hewesperestê ku dixwazin xwe ser serê insana bikina Rab, dixwazin ku insana bikine weke kole û cariye ji xwe re, dixwazin ku insana bikine kolê nefsa suflî, hewa û hewesê suflî, yanî wa menfaetê wa ya kêm. Dixwazin insana bikine vê dirûmê, vê haletê. Kî ku muşrikê Mekkeyê jî ji bo vê zehf bi ser Ebû Talib de diçûn. Seyda ji mirina wî ye. Paya herî mezin beriya mirina wî zaten di pey re pey embargo 50 55 roja Ebû Talib wefat dike. Paya herî mezin Ebû Talib girtî heta bi sedem Ebû Talib malbata wî muşrik jî merivê wî muşrik jî bi wî re ketine embargo. Ji xeyrî Müslümana embargo ser muşrika jî hatî tedbîqkirin. Muşrikê Ji qebîla Benî Haşim û Zar û Abdulmutalîbî ya. Yanî li ser wan jî hatî tedbîq kirin. Yanî ser wê tarê hatiye ew kirin, li ser şîbê Ebû Talib. Heta tedî belkî hûn çûne Mekkê wedîtiyê. Di Mekkê de li viyalê Mekkê şibî Ebî Talib. Şibê Ebî Talib belê sêdem. Me bi xwe jî dî ji derva Mekkê yî. Di salê embargo de dibê Ebû Talib. Seyda ew mehela aliyê mala Resulullah aleyhisselam a. Devera Resulullah jê hatiye dinyayê tê. Jê wê deyî kirina ana ciyê mezelê diya me Xetîce tê dê. Belê. Belkî hûn çûn şibî Ebû Talib jêr dibêjin em xwe çûn wir me dît. Dibê di wir de Digel ambargo gumana kuştinxwazî li pêxember bilo hebû yanî suîqast lê bihata rastkirin hebû. Dibê Ebû Talib êvara ji bo kesek suîqastê li pêxember rastî keremdar be. Mesela Ebû Talib çaxa. Seyda ez vê bêjim yanî heqê xwe zeh helal bike zeman zeman em ê hevdê ew kin. Ev na ev sehîfek e. Ev sohbeta me ku ji dîrokê ji dîroka Resûlê Xwedê aleyhîsselatu weselam em dikin. Evna em temsîla vê bidin. Baxçek em ji xwe re tê de diçêrin. Yanî em ji xwe re tê de ji gul û çîçekê wê em ji xwe re bêhn dikin. Ji ber vê zeman zeman me di bernama borî de jî anî ziman. Bê wê çi derkeve pêş me? Em ê li ser çi peyivin? Em ê çawa munasebeta wê ya dîroka Îslamê bi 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 rojeva me vekin? Nuqta muhîm jî ew e. Yanî siyera Pêxember aleyhî selam, heyata wî û eshabî wî bi çavê dîrokek demborî yanî bi çavê tarîxek dewra wê derbas bûyî em mêze nekin. Yanî weke wa çîrok û çîvanokê got bê behsa Restemê Zal dikin û dibêjin û şev û roja jev re dibêjin xewê xewa hev pê tênin ev ne ev ne tiştekî wisa. Û bi çavê em wê tarîxê kurt û ji hev re bibêjin jî wî çavî jî em lê nenerin. Di heqîqetê de armanca bernama me Gê Pêxember aleyhî selatû weselam û eshabê xwe ji bo dawa Îslamê, muzafera Îslamê, avakirina dewletê, ev mucadele çûye avakirina dewletê, di pey rê û hikûmeta zaferê Seyda di çi de veşirtiye? Yani ev jî zehf nuqteke Di pey rê jî Quran dibê pêxember ji wer nimûneyî gem vê metodê ji xwe re bikin nimûne, bi wê metodê Em Yani zaman zaman münasebeta wê bi rojeva me ve em ê bikin inşallah. Belê Seda. Ji xwe rewşa siyerê jî ew gem bi rojeva xwe re münasebetê wê çêkin. Yani wexta em münasebeta wê çê nekin Seyda dibê weka dîroke bûrdî yani. Çîrokek yani. Çîrokê dibêje temaşevan jî yani em vê ricayê dikin ji temaşevanê xwe got bi vê eşq û şewqê vê siyera vê bernamê teqîb bikê ka gelo em li ku ne û siyera Resulullah aleyhisselam li ku Yani temaşevanê me li ku û sahabê Resulullah aleyhisselam li ku derê ne. Kî li ser çi fikriye? Kî li ser çi riye ye? Her kes li xwe binerî. Yani ev dîn ê kê ye? Abdullah kurê Mesûd insanekî nîv metreyê bû, ez ê bêjim metreyekê bû. Ji vî dînê re çi kir? Û bi vî dînî giha ku. Û insanê weke Ebû Cehil di neyartiya vî dînî de gihane ku bûne esfel safilîn. Û di dema me de Ebû Cehilê de dema me kîne Abdullah bin Mesûdê dema me kîne. Yanî vê munasebetê hikmet ev e yanî. Ji bo vê em dixwînin. Yanî wexta Seyda got îro yekî doktor, yekî zana. Bêjê senaetê ez ê bêjim boyaxê bêjê ji me re. Ê doktor ê tibê bêjê ji me re. Wexta got em nekine tetbîqatê de. Em wê dermanê em li birîna xwe nekin ti fêda me jî nîne. Ha em zanîne wê ilmê Ê ku ilim zanî tiştkî baş qe ye. Zanîn zanîn. Belkî em temamî nizanibin jî em vê jî ji temaşevanê xwe dibêjin. Hinkî lêkolînê me ser hene. Feqat ev heye çaxa em siyerê bixwînin û em ya jî guhdar bikin em ê tev ciyê xwe têk bibînin. Herkê cîk ji me di vê tarîxê de heye. Yanî kesê Müslüman bê di vê tarîxê de, di vê mucadeleyê de par û cî ji mir tun in, tun in. Ciyê her kesî, para her kesî di vî dînî de heye. Mesela pîrekê Müslümana wê xwe têxin dewsa diya me yanî Ayşe û diya me Xatîce. Sumeyra, Ummu Suleyma, wê têxin dewsa Xensa, wê têxin dewsa Xatîca, Ayşa. Sumeye. Bi seda, bi hezara pîrekê Müslüman. Her yek jî diwarkî de xizmet kirine hene. Ê mesela ciyê şivanê me heyî, ciyê serekwezîrê me hene, ciyê ticar û esnafê me hene. Yani ciyê me teva di vê tarîxê de heye. Em ê tev her kes xwe cîkî di vê tarîxê. Yani dawa Muhammed aleyhi salatu vesselam saxa, heya. Û dawetvanî İslamê jî Di şeklê wa sehaba de ne û heyat û nimûne jî ji me re yanî ji heyatê ji jiyanê nimûne ji me re sehabê Resulullah û Resulullah aleyhi selatu weselam e. Bi vî çavî Seyda got em binerin em ê ez di vê baweriyê de me got temaşevanê me jî wê semerekî xweş ji xwe re jêhilên payeke mezin wê ji xwe re jêhilên. Eger Xalis bi niyeta ku em ilm bielmin, dîrokê bielmin. Vê tenê em bi vê çavekî wiha bariz em lê binerin, wî çaxî yanî em ê bina dîrokzan. Feqet ew paya manewî ye ku fedl û kerema Xwedê pê tê ji yekî re ez zan dikim ew ê newê, ew ê çênebî. Bernamenî borî jî belkî me anî ziman. Te dî meşhûr tevê temaşevanê me yî zanin. Ji diya me Ayşe hatî pirsîn, razîbûna Xweda li ser bi. Exlaqê Pêxember aleyhî selam gotî Quran em tev zanin vêya. Ya ulemayê me dibêjin, dibê madem exlaqê Pêxember Quran e aleyhî selam, dibê Quran jî îro pêxemberekî bi can e di destê me de. Dibê heger tu jê bipirsê wê bersivê bide te. Tu lê guhdar bike wê te qaneh bike. Madem exlaqê wî Quran e, Quran jî pêxemberekî bi can e. Tu jê bipirsê wê bersivê bide. Tu lê guhdar bike wê te qaneh bike pêxember aleyhî selam. Ji vê hêlê de yanî navê bernama me belkî Siyera Nebî ye feqet tefsîra Quranê. Tefsîra Quranê. Yanî Aslında xwezî her bûyerek, her derbomeselak gimanî ziman di wî warî de ayet em zanin kîjan ayet di wî warî tê seyda. Tek temaşevanê me aciz nebin. Em ê ji vira wa di wî warî de ayeta jî bînin ziman feqet zeman Ez wê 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 ji ewka xwe derkeve seyda. Lê belê seyda temaşevanê ezîz her kes li xilasiya gelê xwe Li ber lingê da, li ser sunneta wî, li pey Qur'ana wî. Eger ku eger ku em yanî digel temamê kêmayî û xetayê xwe em zanin ku xelasî di pey şopa wî de seyda. Seyda di wî warî de bûyerek vê peyva we tesdîq bike ez ê bînim ziman. Belê. Te dî rojkê di dema hengama Medînê de yî dibe Pêxember aleyhî selam Di ba Hezretî Omer derbas bûyî perçak Tewrat destî wî dîtî, gotî ev çi yî? Dibê Hezretî Omer gotî hela min xwest Tewrat çi tê derbas dibe ez zanim. Mereq, mereq dike yanî. Îro jî gelek insan dixwazin Încîlê, Tewratê bixwînin. Quran ne besî we yî. Dibê ez sûn dixwim Mûsayê kurê Îmran sax ba li heyatê ba yê tabiî min biba. Wî yê jî îman min bianî. Yanî bi rastî jî Xelasî di mutabaeta Pêxember aleyhîsselam de, di şopandina riya wî de yî. Di şopandina sunneta wî de yî xelasî. Û Seyda yanî wê di de li gorî hadîsa sehîh wê di axirê zeman de wê Hezretî Îsa jî werê tabiê şerîetê bike. Belê, meşhûr e ji xwe. Yanî ev ne meşhûr e Îsayê Mesîh li azman e wê carekî dî xwe xwe berdê erdê wê bi şerîeta Resûlullah aleyhîsselatu wesselam emel bike. Seyda em li hevdîtina mabûn. Belê. Hevdîtinê bi Ebu Talib bûn. Heqê xwe helal ke me Xweş helal bi Xwedê ji we razî be. Te dî me got muşrika gelek hevdîtin bi Ebu Talib re kirine feqet tê dîroka de derbas dibe û hatî nivîsandin sê çar in ji wana me di du anîbû ziman di qismê bernama xwe ya wil de. Ê manê em dixwazin bînin ziman. Hevdîtina sêyemîn jî Seyda hevdîtina xerîb e bi rastî. Divê muşrik Dîs piştî wê tehdîda got dane Ebû Talib û tu dawîn cê nestendinê. Lev kom bûn û gotiye em çi bikin ji bo ku em destê Ebû Talib ji ser Muhemed bikişînin. Dibê qirar ne bi hev re dane. Darünnedwayê de lev dibîne. Darünnedwayê de. Dibê ji muşrikê Mekkê Welîdê kurê Muxîre di bernameyê borî de jî me got serekwezîr bû, başbaqanê Mekkê bû. Ji ber malî wî pir bû, qebîla wî jî zariyê Mexsûmî ya pir bûn. Dibê gotinê ka me kurê Welîd bibin. Kurekî Welîdî dibê li hevhatî bedew Şeybe bû ez texmîn dikim. Umare, Umare bin Welîd. Dibê gotiye me Umare bibin. Em ê herin ba Ebû Talib. Em ê bên ey Ebû Talib. Madem destê te ji Muhemed nabe û li ber dilê te şêrîn e, va xortekî ciwan, bedew, jîr, zana, Em ê wî bi te din, ji bedela wî Muhemed me de tê sebra xwe bi vî xortî bîne û em jî çi dikin ji Muhemed îşê te pê tune. Divê rabûne Umare bin Welîd birine û dîs tevlî hinek giregir çûne ba Ebû Talib. Ji Ebû Talib re gotine ey Ebû Talib vê carê em bi teklîfnî gelek maqûl hatine ba te. Li gorî wa. Hêvî dikin van teklîfê me tu bi şûn dibe nagerînê. Dibe Ebû Talib gotî ka kerem kin teklîfê xwe bibêjin. Dibe muşrikê Mekê gotî ey Ebû Talib va ji nava xelqê Mekê me kurekî yê herî zengînê Mekê û kurekî bedew, jîr, zana û baqil me anî Umarê kurê Welîd me anî. Em ê Umare bi te din tu jî Muhemed bide me. Tu umare ji xwe re xwedî bike vera sebra te pê werê. Û em jî çi dikin ji Muhammed îşê te bi me û Muhammed tune. Yani niyeta wa ku Muhammed aleyhissalatu vesselam şehîd bikin, bikujin. Ya jî heps bikin. Heps bikin. Girêdin. İşkence lê bikin. Ji hevalê wî dûr bikin. Yani wî bidin tefandin. Dibe Ebu Talib hinkî fikirî gotî wellahî ev teklîfek bêwijdan hûn li min dikin. Ez ê kurê we xwedî bikim wek îro dibê ez ê dermale bikim. Ez ê kurê we ji we re xwedî kim hûn ê kurê min bikujin. Mezin jî bibe wê ji ba min bid rê wer ba we û hûn ê jî birazê min bibin ez nizanim hûn ê çi bikin jê serî li ser çi kevirî. Gotî ev teklîfek bêînsaf e hûn min dikin. Dibê ji nava mişrika Mut'imê kurê Edî Divê gotî wer nebêjî, ey Ebû Talib qewmê te însaf bi te re kir. Yanî qencî bi te dikin. Vay biraziyê te bê muqabil ji te nastînin. Muqabil wî xortkî bedew jî bi te din. Û ji xwe birazê te yanî erê neyartiya me dikir. Heqîqetê neyartiya te jî dikir. Çunkî dev davê bavê te yî derbasbûyî, dev davê kalê te jî û ev dînê şirkê dînê Qureyşî ya, tu jî mensûbê vî dînê yî. Çawa em ji bo Lat û Uza û Hubel dihulhulin, tu jî wiha dihulhulî, tu jî bi girêdayê bi wan ve yî. Yanî ev teklîfek ji bo te jî qencî. Divê Ebû Talib ev teklîf jî qebûl nekirî. Gotî ev teklîfek bêwijdan e, bêînsaf e. Ev teklîf jî qebûl nekirî. Gotî herin heta li heyatê bim, el cînê bim, ez ê Muhammed bihemînim, ez ê li hember êrîşê we wî mudafa bikim, hûn çi dikin, tiştê tiştê ji destê we tê nekin, hûn bên min nedin. Yanî heqeten Seyda ev eqlê va muşrika çawa bû? Demek însan dema ku daxwaziyekê dike di wê daxwaziya xwe de kor dibe. Belê. Yanî hingî aşirî dixwestin ev tiştê ha. Dixwestin yanî Muhammed aleyhisselam bidefinînin, vê dawê bitefînin. Yani ev teklîfeke ku yani gelekî teklîfeke ne di cihê xwe. Vacî teklîfek yani teklîfeke eyb e yani. Kirêt hakikaten. Yani demek ama eva ku mesela hevalê Utbe dibêjiyê dibêje Ebu Talib dibê ev qewmê te heqê te de ya qenc kirine. Demek qenaeta we ronî ye ku Ebu Talib wê vê qebûl kiriye. Belê. Yani di qenaeta xwe de bi dilekî xweş. Guman dikirin yani ji xwe destpêkê jî gotiye em guman dikin tê qebûl bike vê teklîfê feqet Ebû Talib ev teklîf jî şûn divegerandî û bi rastî jî dirêjiya heyama Mekê dê palpiştiya xwe yî bi Pêxember aleyhî selatû weselam ser Pêxember aleyhî selam domandî. Seyda bi rastî jî salê nubûwetê çaremîn heta dirêjiya heyama Mekê çaxa Meriv li heyama Mekê mêze dike, ji gelek hêla de êrîş li Îslamê û pêxemberê Îslamê û li ehlê îmanê bûye. Di destpêkê de me got muşrika guman nedikir ev dawe mezin bibe. Feqat çi dema pêşketin û mezinbûna vê dawê roj bi roj muşahede dikirin, wan jî roj bi roj şeklê neyartiyê xwe Diguhertin bi şeklî cuda neyartiya Îslam û pêxemberê Îslamê dikirin. Aslında belkî dema me hindik mayê me dixwest em têkevin mijar nêdî jî di mijar nêdî de jî. Seyda we vê em ê vêna domînin vê yani vê neyartiya ku bi Resulullah aleyhissalatu vesselam hê negihe dema îşkencê. Belê. Yani di nav vê demê de jî ez zan dikim car car li hinek sehabê bêxwedî dikirin yani. Dikirin îşkence. Ama Resulullah aleyhissalatu vesselam xwe hê yani îşkence fiîlî nehatiye kirin. Mesela pey vê dönemê de yani kevira tavêjin Resulullah aleyhisselam. Şiklê îşkence wan xerîb in seyda ji xwe înşallah em bînin ziman. Yani bi rastî jî îşkence Wa hema rastgele nekirine muşrika. Ji bo îşkenceyê jî bikin dîsa plan nidanîne. Di hundir wan plana di îşkencê xwe domandine li ser mumina. Li dewlemenda wê bi çi şeklî bikin, li navenda, li tebeqa navend, li eşrafa wê bi çi şeklî bikin, li pêxember wê bi çi şeklî bikin. Heta gihandine ev îşkencê xwe, gihandine qonaxa ambargo jî berdewam kirine. Feqet ev heyî di van sala de çaxa dîsa mêze dikin yanî şeklê neyartiya wan pira bi piranî beriya îşkencê bi fiîlî şeklê neyartiya muşrika bi piranî bi peyvê bû, bi hereketê dest û çav û deva bû, bi çûkirinê bû, bi şermandinê bû, bi derewa bû, bi şe'r bi derewa bû, bi şe'r û helbesta bû. Mesela Ebû Cehil dibe rojekê. Xweda Ezze we Celle ayetekê di Quranê dadixe seyda ev ayet sûretê Duxan ayetê 43 heya 45 yî hûn hez dikin ez mana vê ayetê bînim ziman. Wextê me 5 deqê me heye hene. Xweda Ezze we Celle di vê ayetê dibe bêguman ew dara zeqûmê xwarina kesê ketiyê heram ayî. Dara zeqûmê xwarina kesê ketiyê heram yanî. Yanî însanê di dinyayê de heramiyê bixwe. Ê heramiyê. Li axiretê xwarinayê dara zeqûmê. Dara zeqûmê yî. Dibê ew wek ava kelandî di hundir zikê însan de wek madena hatiyê helandin dikeve dara zeqûmê. Wî bigirin bi xişiqandin bibin bavêjin nava cehenemê. Ev ayet in Xweda Azze we Celle di vê manê de Sûretê Duxan ayetê 43 heya 45 da dixe. Di vê çaxa ev ayet daketiyî û Pêxember aleyhîsselam ji eshabê xwe re xwendiyî û dibê ev dengê vê ayetê çûyî guhê Ebû Cehîl jî. Yanî pêxember muşrika bi dara zeqûmê ditirsîne, zeqûm tişkî ne baş e. Dibê rojekê Muşruk li hewşa Kabê rûniştî bûn Qureyşî, Ebû Cehîl dîs qerfê xwe dike dibê ma Muhammed we bi çi ditirsîn? Qerfê xwe dikin Qureyşî dibê wela ji me re dibê hûn ê zeqûmê bixwin, zeqûm jî wek ava kelandî, wek madenê kelandî. Dibê Ebû Cehîl ji wan re dibê dibê ma hûn zanin zeqûm çi ye? Muşruk dibê nexêr em nizanin. Dibê zeqûm ew xurmê Medînê yî bi qeymax tê stran wek ecînê yanî ecîna xurma bi qeymax tê stran. Yanî bi tûkê mast seyda. Ev bi qeymaxê mast. Belê. Wê hundirê xurma boya tê stran û xwarina ku wek macûnê jî. Gelekî xweş çê dibê dê. Ew dibê gelekî xweş dibê zeqûm ew ê û dibê netirsin dibê bizequmin. Yani bizequmin. Bizequmin. Zeqûmê xwe yanî ev ayet bi qer vegerandin. Hem henekê xwe pê dikirin, hem henekê xwe pê Dibê gileqayî ehlê îmanê dibûn muşrik di neqebekê de li cîkî li hewşa Kabê dibê ji hev re xwe bi xwe digotin bizequmin û dibê ev tişt digotin ji bo keennehû ehlê îmanê pê bidin tirsandin. Dîsa Ebû Cehîl Dibê Xweda Eze we Celle di ayetekê de sûretê Mudessîr ayeta 31ê de dibê me ji bo me ji bona cehenemê de ezab li zalima bikin hew melek amade kirine. Yani êk ezab cehenemê li zalima bikin melek me amade kirine. Hejmara wan jî ji bo gelê kafir dibê me kirî fitne sûretê Mudessîr ayeta 31ê yî. Ebû Cehîl dîsa çend nozde Sûretê Müddessîr ayeta 31. Yani çend melek in seyda? Müfessîr dibe 19 melek. 19 melek. Melek dibe me amade kiriye. İca dibe Ebû Cehîl dîs dibe dibe gelê Qureyşiya Muhammed dibêje hûn ê tev cehenemê de heps bibin. Û harisê cehenemê yanî bekçiyê di cehenemê de dergevanê wê dergevanê wê yê di cehenemê de ezab li we bikin 19 melek in. Û ê we jimarê we bi hezaran in. Hûn ma qey her sed heb têra melekekî nakin ku bi qirkayî bigirin û wî bavên erdê nehêlin ezab li we bike. Yanî biner gê mere bala xwe bide ayeta. Çiqas bi qerf digerînin ayeta. Yanî henekê xwe pê dikin, qeşmeriyê. Ha, qeşmeriyê xwe dikin yanî. Çûçik dikin yanî dixwazin ayetê Xwedê. Yanî bi rastî jî ev qeşmeriyê wan ji derbê kulinga jî dijwartir. Zora ehlê îmanê diçû. Çunkî Ehlê îmanê di îşkenca de bi hegîtî ew dema îşkenca bihartinê. Ev jî dide rêdan gi muşrik çiqasî di qeşmeriya de pêş diketibûn, çiqasî Ebû Cehîl û emsalê Ebû Cehîla bi zanebûn neyartiya Îslamê dikirin. Ji avana di nav xelqê de jî digotin. Yekî gi dilê wî heba îmam baniya ya jî Timaya wî bi bal Îslamê çêdibû hema di cih de ki vana dibihîstin jê sar dibû. Jê sar dibû. Belê temaşevanê ezîz em siyera Nebî aleyhî selatu weselam em dibêjin. Em vê bernama xwe de neyartiya ku bi Resulullah aleyhî selatu weselam re bi peyvê û bi fiîlî hatiye kirin. Yanî neke psikolojîk hatiye kirin. Em înşallah di bernameyê xwe ya werin de em ê li ser îşkenca gol Resulullah aleyhî selatu weselam belê îşkenca gol Resulullah aleyhî selatu weselam û hevalê wî xaseten yanî li bedena we li bejna we kirine. Em ê li ser vê sekinin înşallah teala. Em carekê dî gihane dawiya bernama xwe ya Siyera Nebî. Heta bernameyeke dî bimînina di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.